Zanayê vê carê navê wî Mela Ebdullahê Bêduhî ye. Ew ê el sedsala 11 û 12 mişextî jiyay ku dikevte beramber sedsala hevdê û hejdê zayînî. Mela Ebdullahê Bêduhî wekî ji şecera malbata wî tête zanîn kurê Mela Îmadedînî bû û Mela Îmadedîn kurê Hesenê kurê Reşê kurê Mihemedê kurê Delê kurê Mîr Hesenî bû. Wisa neseba wî di şecerê de têtin. Ev Mîr Hesenê he ku bapîrê wan yê bilind bû, xelkê gundê Elkê bû ku hinde cara dibêjinê Bêşebabê li devera Hekariya. Piştî Mîr Hesenî bi sê çar babeka malbata wan ji egera giriftariyeka civakî ji devera xwe Elkê li Hekarî mişext bûn û ber bi devera eşîreta Berwariya ve li Badîna hatin û li gundê Bêduhê êkemîn car xwe cih bûn. Wisa diyar e ku Mela Ebdullahê Bêduhî ew li Bêduhê, gundê Bêduhê hatibû ser dinyayê. Bavê wî Mela Îmadedîn hingî li Bêduhê seyda bû. Ew li wê rê bîtin hat bite ser dinyayê. Lewa nasnavê xwe, leqebê xwe jî kitêbê xwe de ew bi vî rengî dinivîsit, dibêjit Mela Ebdullahê Bêduhî. Berî ew bête ser dinyayê bavê wî rêka melatiyê bo wî xweş kiribû, çimkî bavê wî me gotî yekemîn kes bû ji vê malbatê ber bi melatiyê ve çûyî û îcaze standî û li gelek devera li Kurdistana Iraqê em nike bijîn yan Îranê û Şamê jî geriyabû bi wergirtina ilmî û bibû melayekê 12 ilm. Sala bona Mela Ebdulay bi duristî me nezaniye, belê guman têda nîne ku ew dikevte nîva duyê ji sedsala yazdê mişextî. Kefte beramber sedsala hevdê zayîn yanî berî nêzîkî 300 saleka ji ber ku bo çend bijîn guman vê çendê danîne ji ber ku li sala 1135 mişextî ku dibite 1722 zayînî Mela Abdullah zanayekê timam bû û xudan feqî û berhem jî bû wekî ji destnivîsa wî tête zanîn û dibêjin berî Mela Abdullah bimritin û mirina wî li gundê Mayê bû, ewî wesiyet kiribû, şîret kiribû ku gava ew mir, ewî bibene gundê Bêduhê li wê rê veşêrin li nik babê wî û malbata wî. Û heta nike bi tenê destxeteka wî ya gehiştiye me, belê ji vê destxetê bo me aşkera dibitin ku ew zanayekê hizirfireh bû. û xebata wî pitir ji ilmekî de bû. Pitir ezmanekî jî ewî dinivîsî û dizanî. Ji bilî kurdiyê wekî me gotî ewî destekê dirêj di ilmê erebiyê jî de hebû. Her wisa di zimanê farisî jî de mirovekê zêde şaraza bû û ez dîr nabînim ku wî tirkiya osmanî jî zanî bitin. Ji ber ku gelek zanayê me yê wî serdemî Tirkiya Osmanî jî dizanî. El medresa gundê Bêduhê û gundê Mayê û bajêrê Mîsilê jî ewî ders yê dayne feqiya ji şînwarêt Mela Ebdullahî yê heta evro parastî mayê û bi silametî gehiştiye me mecmûeyeka destnivîs ya ku ji 338 berpera pêk têtin û eslê wê parastiye di kitêba malbata Miftî de li Akirê. Ev destnivîsa he Di navbera salê 1135 heta 1138 mişextî hatibû nivîsîn û ev sale dikevine beramber 1722 mîladî heta 1725. Şeş berhem bi zimanê erebî û farisî Pitiriya wan bi xetê Mela Ebdullahî bi xwe ne, di vê mecmueyê de yê teyn. Her wisa hindek agehdariyê giring li dor Mela Ebdullahî, cihê wî û demê wî jî yê tê de heyn û pênc ji van berhema, ji van her şeşa pênc berhemê Mela Ebdullahî bi xwe ne. Ji wan pênca çar haşiye ne, em dê navê wan li vê bi kurtî bêjîn. Haşiyekê li ser kitêba Risale el-Çexmîniye di ilmê heyetê de ya hey û her wisa haşiyekê li ser kitêba Xulasat el-Hisab wel-Hendese ew ya hey û haşiyek û te'lîqekê bi farisî li ser kitêba 20 bab Fî me'rîfetê istirlab wisa navê wê yê daneyê bi farisî ye. Wer wisa Mela Ebdulayî vehînokeka farisî jî ya heye yanî şi'r e li dor ilmê heyetê ku felekê ye. Yanî Mela Ebdulayî şaraza bû di ilmê heyetê de ku ilmê stêra esmanî ye û ilmê hîsabê jî û ilmê hendesê û wî berhem bi erebî û farisî jî yê teyn û Mela Ebdula şair jî bû yanî şi'r bi farisî jî yê dinivîsîn û belkî şi'r bi kurdî jî hebin belê mixabin Berhemê wî gelek jê heta di gavê yê berze ye.